سێ جارە ئامادەکاری هاتنەکردن ئەڤروکیا سباهی دە هەلبژارتن لە ڕۆژاوای کوردستانی باکوورێ ڕۆژهەڵاتی سووریا هێنەکردن لێ ژێروان ناوچەیەن دەستی ڕێڤەبەریە خوسەر لێ هەر سێ جاراژی هەلبژارتن بوو دەمەکی نەدیار هاتنە پاشێ خستن جارە دماهیە نە زەڵالە کە دەکەنگی هێنەکردن ئەسلێ خودا کە دەهێنەکردن یان نە سەرباری کو ئەمریکا گەلێک جارە هوشداری دایە دەسەڵاتە ڕێڤەبەریە خوسەر کو هەلبژارتنان نەکەن دەم نەگونجاییە دمەسلحەتە هەوەدان نینە لێف ئیسرا ڕاوانی ئەنجامدانە هەلبژارتنان ji çi hêzê digirîtin û pêşhat dê çibin eger helbijartin hat nekirin eger nahê nekirin û bûçî rêveberiya xweser li ser ekrana dibêjîtin dê helbijartin hê nekirin armanc çi ye jê Diktor Zara Saleh akademîsyen jê Brîtanyayê dipirsim. Diktor Zara tu bi xêratiya Kurdistan 24 sê cara got dê helbijartin akeyn her sê cara hatine paşê xistin bûçî Silav bo te û bo hemû temaşevanan bêguman yanî divê em bizanin ino ew devera got îro Kurd desthilatdariyê tê de dikin Rojavayê Kurdistanê îro eger ne Amerîka bê ew dever di roja namêne em tev te dizanin yanî loma yanî îro biryara wê deverê pêşî divê erêkirina Amerîka hebe yanî ew şert û mercên aramî azadî hilbijartinê tevayî gol Sûrî tevayî îro ew dem neguncawe ne münasiba got ev tişt pêk werin bi rastî jî ya diduwa yanî çi gava got rêveberiya jî Kurd bikin divê pêşî li encamên wê meyze bikin gelo kevê bin berjewendiya xelkên deverê Kurda de û xêra Kurda de jî ya sesiya îro yanî ew ji aliyê xwe cihî ve yanî li wê deverê îro ew mercên azadî temametî nînin dikarê bêje ne peyda nabin ji ber got hemû aliyên siyasî yan jî aliyên serbixwe nikarin beşdar bin yanî rêveberiyê ev tiştê ha peyda nekiriye heta roja îro ya sesiya dî jî yanî mesela zanî Tirkî jî gefên wên hene yanî divê rêveberî vê kaxetê dîsane vê hincetê nexê destê Tirkiye de got dîsa êrişekê dî pêk bêne ji ber got yanî encam de ev hilbijartin tu guhartinê naxine deverê de başa bûçî guhartinekê çênaken yanî bûçî ev helbijartine binerîna te eger bihênekirin jî guhartinekê çênaken eger çine guhartinê çênake ji ber got yanî heta roja îro duwarê xizmetguzariyê de kesek ji wan nerazî ye ji ber ti xizmetê nakin yanî ev şaredarî bêhtir aliyê yanî ew kesê got şaredariyê de şaredarî hemû di destê PYD de serokê şaredariya ji PYD ne û ew encamên wan jî ji wa kesên hevalbendên wan e yanî dva salî bi hûrî de nikarîbûn tiştekî yanî pêşkêş bikin xizmeta xelkê deverê bikin ev yek ya diduwa yanî eger niha ev hilbijartin çê bibin jî wê tenê guhartina nava bê yanî em zanin got yanî başa Diktor Zara nizanim kêm zêde heya te ji rewşa Rojavayê Kurdistanê Bakurê Rojhilatê Sûriyê heye mûçeyê wan gelek kêm e bazar gelekê giran e zorbeya kelûpel û alavên wan ji başûrê Kurdistanê çin bi dûlarin xelkê hêza kirînê nîne li cihê ku rêveberiya xweser bihêtin vê rewşa nalebara xelkî çareser biketin mûçeyê wan baş biketin bûçî bê helbijartinan ve mijîl bûye eger çine bûçî awrekê li xelkê xû nadet Şixwe ev yanî em yanî bêjim yanî ji ber wilo jî hilbijartin tu guhartinê nakin ji ber got eger siyaset bi serhişkî vê û tenê em bêjin em ê hilbijartina bikin em gefê Tirkî qebûl nakin ev ne tedî siyaseteke serhişkî û îdeolojiya alî bêhtir pê digire lê ez bixwe yanî ez şopênim û ez sala bûrî jî li Rojava bûm bi rastî jî yanî kesê got li wê de jiyan dikin jiyana weka şera weka divê kesekî got şer debe ji ber yanî ti xizmet ji binî li wê deverê nîne yanî rêveberî ti xizmetê nake yanî ev şaredarî eger pirsiya gûî rengî bîtin rêveberiya xweser bi îsrara ku helbijartin dihênekirin di demekî guncayî de ew demkengiya ez û tu nizanîn lê eger bi vê îsrara xwe berdewam kir û guhdariya Emerîkana nekir ku destê wan nav destê heve
لباكوري روشهلات سوريا وروجاواي كردستاني دي چه بيت از باور ناکم هەلبژارتن پێکوەرن ji ber gotetît di daxuyaniya komîsyona ya hilbijartina de jî wan got yanî pêşniyara wa got her şaredariyek her deverek li gor demam guncaw ji ware ew karin hilbijartina bên bes piştî vê daxuyaniya Emerîkî ez bawer nakim bi wê şêweya hişkere çêbê û belkî hilbijartin bi xwe ji binî jî çê nebin ya ev ya bêhtir ya ev bijardeya bêhtir e got hilbijartin her wê paş bikevin wê pêk nemin ji ber got yanî eger Amerîka nerazî bê rêveberî bi xwe dizanê û Hesedê jî bi xwe dizanê got yanî wê ev mesele bêhtir encamê wê gelekî nerênî bin xirab bin li ser deverê devera me yanî loma ez bawer nakim rêveberî karibê ji bin sîwana Emerîkî derkeve û hilbijartina li dar bixe ji ber bi rastî jî barekî giran e yanî berê باشا خزمەت هێژێ دکتۆر زارا هەیەمێکی berê مەزلوم عەبدێ بەحسا دەستپێکردنا دالوکا کوردی کرد لە ئەنێن ئەنە کەسێ گوت هەیە مەژ تشتێکی وهاتنە هیچ داخوازێکی فەرمیژی بۆ کۆنگرەیە بوومە نەهاتیە هیچ پێنگەوەکە جددی دەرحەقیڤانە نینە یعنی ئەگەرێن شکستنا دالوکا کوردی ji her du tarafan diyarin û her du taraf jî hev tuhmetbar dikin li ser vê şikestinê برأيا te berdewamiya dûrketina li enên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê çi rewşekê dixulqîne bi taybet bû xelkê wê bêguman yanî nêzîkbûna Kurda divê dema hede gelekî giring e ji ber got hemû aliyên li wir li hêviya got hemû li benda got Amerîka ji deverê derkeve yanî ji rejîm bê wela Tirkî bê milîşyatên bê vegirêdayî Îran bê Rûsya bê hemû li benda tiştekî wilo ne vê de xwazê dikin ji alî xwe ve Kurdan nikarîbû vê asayê peyda bike yanî bêhtir taybet berpirsiyarî dikeve aliyê rêveberiyê de ji ber got ew desthilatdarin ya deverê lê tiştekî dî jî heye ew hokarê navdewletî yanî ê got Amerîka serkêşiya wê dike ez bawer dikim ne heta dawî ji dil yanî yani ceddiye yani eğer ceddiyeke rast heba birastî Amerîka karî bû her du aliyên Kurdî yani wa bêne cem hev wal hevrûnê û peymanekê wa imza bike lê em zanin ecenda hinekî dûrî hevin yani îro eger mesela Encumena Niştimanî Kurdî nav o îtilafa Sûrî debe û aliyê Tirkî debe yani her du dibendiye dijî hev dena û li erdê jî biryara wan nîne her du jî alîtkarê jê bêjin bê biryarin vir de ez bawer dikim yani berpirsiyarî ne tenê dikeve aliyê Kurda da yani aliyê navdewletî باشە wextê got îradeke ceddî hebe karî ev mijara Diktor Zara lê xuyaye di demekê dûr nêzik da ev jî de pêk bihêtin bi zext û hewildanên berdewamên Tirkiye asayîkirina peywendiyên di navbera Şam û Enqereyê ku nûke kombûnên wan yên hewalgîrî berdewamin ji bo vê armancê bi asayîkirina peywendiyên Şam û Enqereyê çi dê bi serê navçeyên rêveberiya xwe serhêtin yani mirov dişêt wî demî bêjîtin dê destê her du li ena vekirîtir bîtin heta ku vê hêz û deshelata hey jî bi vê rey û rêbazê ji Kurdan li Rojavayê Kurdistanê wergirin bêguman cihê mixabîniya îro Kurd vê rosiyê de ne rastî ev derfeta goş Kurdan re hat li Rojavayê Kurdistanê derfeteke zêrîn bû lê nûnertiya Kurdî ne li gor astê vê demê bû ew zihniyet ew partîtî ew ezîtî ew ecendên derve hemû jî hiştin got Kurd yani aliyên Kurdî dûrî hev bikevin ev cihê mixabîniya ji ber got yani nêzîkbûna Enqera û Şamê bêguman wê çê bibe yanî lê wê bandora wê nerênî bil ser devera Kurdî yani eger Tirkî ew bigihne hev wê ser pirsgirêka Kurdî bê dijîtiya pirsgirêka Kurdî lê tiştekî dî jî heye got hinekî mirov piçekî pêşrast dibe geşbênî dibe Amerîka li wê deverê dibêne heta Amerîka li wê deverê ya yani ne rejim jî ne Tirkî jî ne Îran jî nikarin dest Rûsya şirîkê Esed dibêje Emerîka namîne û ne tenê Emerîka heta Tirkiye hîç hêzeke biyanî namîtin
لێدەری دەوێت و دەربکەون ئیر و سباهی و بەری دو هەفتیان بوو وەزیرە دەرڤێ رووسیا گوت ئەوە بسەری ئەفغانستانی هاتی دێ بسەری کوردێن ڕۆژاوای کوردستانێژی هێت ئەمریکا دد ناو دۆڵێکێ ئاسێدا وان جێ بهێلیت و بچیتن بلا پشتە خۆ بوان گیرێ نەدەن ئایا ڕێڤەبەریە خوسەر های ژڤان مەترسیان هەیە ئەگەر هاتوو دوسبە ڕۆژێدا چێبن ئایا وان ئالتەرناتیڤ شۆنگر هەیە شخوا اف جهه مترسیه و مخابینیه جی پیرش برگو يعني دوی کرد يعني ریوبریجی و همو علی الکردی بروجه که حساب بکن و امریکا در کبیه راستن هاد بلکی دوی دما نزیک در ناکویش بر گلک يعني قالك هوكار هنا تشتي قول دردوري تشيد بين شيء روسيا واوكرانيا مثلا اسرائيل وغزه معنا امريكا مثلا ايران قالك تشتنا لي ويروجي كدر كيف في كرد في بجاردي الترناتيفا وهبي اگر امريكا دركت كاوي روشاوا تشاوبي دباوريا مدى وكم ديسا قوت نرتيا كردي قالك بيبر برسياريا يعني دوي دميدا بهتر دفردا يعني گفتگوی که گاوات چاوات هفبندی کسی که دجمنه خورد که تنکاری برای خوی کرد رو بکی ابنا براستی ندنگه کردایا کرد ایرو اگر تشخل که نورمال لوجوای کردستان وی پرسیار تفده دخوازن کو کرد نزیک هب امنا بی ببنیک بس دوی دما هادا همو نکوکین خواب پشتگوه بکنو نزیکایی لحاف بکنش داون دفر آخوا و خلقی خواب بپاريزن جبر بهسته طول هلدانه وی اف کسین رژیم بي ولا ایران بي ولا ترکی بي ولا ملیشیات اپوزیسیون بن وی برای خواب بدنا کردا يعني باش ابدا ما كهستياره حمو علي برپرسيارن علي سياسي تبدا برپرسيارن باش دكتور زارا صالح اكاديميسيان جي بريطانيا جالك سباس دكتور